Ez ê behsa danûstandinên Hêzên Sûriya Demokratîk li gel hikûmeta Şamê bikim. Endamê Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk Sîpan Hemo di vê derbarê de di hevpeyvîneke xwe de got, Mafên gelê Kurd ji bo wan tiştekî gelekî pîroz e. Dibêje danûstandinên li gel Şamê erênî ne, baş in lê li pratîkê li ser erdê tiştek tune ye. Her wiha got, kiryarên hikûmeta Şamê li ser erdê ne li gorî axaftinê hikûmetê yên erênî ne. Yanî bi gotinan tiştekî dibêjin, li ser erdê tiştekî din dikin. Tiştê di nava wan û hikûmetê de dibêje heta niha hemû devkî ne. Yanî tu belge nehatine amadekirin. Dibêje HSD amade ye tevlî artêşa Sûriyê bibe lê divê rêz, nasname, xebat û qurbaniyên HSD û mafên pêkhateyan li ber çavan bêne girtin. HSD projeyeke civakî û siyasî ye berî ku bibe projeyeke serbazî. Sîpan Hemo dibêje, Ewên ku HSD bi cudaxwaziyê tawanbar dikin divê şerm bikin yanî fedî bikin. Ji ber ku HSD cudaxwaziyê naxwaze. HSD take hêz e li ser Sûriyê yan jî li seranserê Sûriyê ku dikare bi hemû alî û pêkhateyan re biaxife. Li gor gotina wî li ser dema tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokratîk di nava artêşa Sûriyê de li ser nêzikbûna hikûmetê dimîne. Yanî hikûmet çiqas gavan pêş de bavêje, çiqas cidî be wê HSD jî bi wî awahî gavan pêş ve bavêje û tevlî artêşa Sûriyê bibe. Behsa vî camêrî dikim. Belê. Sîpan Hemo ye temaşevanên hêja. Behsa vî camêrî dikim. Ji sala 2012 ve medyaya Kurdî û cîhanî behsa Sîpan Hemo dikir lê kesekî nikaribû tiştekî li ser zêde bizanibe. Yanî heta wêneyên wî jî nehatibûne belav kirin. Sîpan Hemo hûn dibînin ev ew kes e fermandarekî bilind ê Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG ye, berê fermandarê giştî yê YPG'ê bûye. Axaftina wî heye lê temaşe bikin. Rast e, axaftin hene, nîqaş hene û civînê herî dawê jî cewê îcabî jî hebû. Yanî zimanekî erênî jî tê de hebû. Lê evna em tenê dikarin bi wekû hêvî bînin ser ziman kî em dixwazin ew ziman derbazî mumeresa emelî bibe, derbasî pratîk bibe yanî. Ema li ser erdê ne wî rengî ye. Li ser vî erdê teserûfat cudatir ne. Ê me pêşniyarê me û hêviyê me ew e kî ewna tiştê diaxivin, ew cewekî erê heye wana di li ser erdê jî pêk bîne werin. Wextê evna derbazî ser erdê bûn, bê guman wê di hemû aliyan de îtmînan çêbibe û gavên îtmînanê wê bi xwe re bi cesaret biryarên tevlêbûnê jî bidê raberkirine. Ema halê hazir tiştekî wî rengî tune. Heta niha tiştê di navberê me de bi giranî tiştên şefewî ne. Yani tiştek ne hîn ne derbazî wesîqekî bûye û ne jî derbazî qerarekê bûye ne jî derbazî qanûnekê bûye. Em dubare dubare sekna xwe yê ji bûna tevlîbûnê artêşa Sûrê raber dikin. Em vê dixwazin pêk bînin werin tenê ne wisa. Em bawer in kî hebûna me di artêşa Sûrê de şert e. Gerek çêbibe yanî. Lê ne bi rengekî îqsaî û rengekî tune hesibandin û bixwazibin bêjin kî wele îşte hêzekî ya çekdar di Sûriyê de hebû me wa îza ji ortê rakir. Bi wî rengî va nabe. Wê îhtîram bikin. Wê hebûnê qesedê jî û tevayî pêkhatên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî û her wisa di pêkhatên dîtir ê Sûriyê teva ê were îhtîramkirin wê li gor wê. Qesede wê çoxê ji bûna Sûriyekî ji bo hemî pêkhatin pêkhatî ve ê berevanê ji bo tevayî Sûriyê bikere. Mesela me ê di navberê me û ê Şamê di vê demê dawî de di vê rengî de vê asê de. Ev na dewam dikin dewam dikin. Yani em vana belkî demê pêş de jî dîsanik nîqaşkirin bên çêkirin. Hinek civîn werin werin çêkirin. Lê me hem ême ev pirsê me û va gumanê me wê tim hebin. Lê li Sûriyê yek pêkhate bindest hebe demek tu pêkhate azad nînin. Tu pêkhate zanin Kurd jî wisa ye. Yanî ji bona mafê Kurda tenê eger em tê bikuşin, em gelê dîtir berdin demek em xiyanetê li demokrasî dikin. Bi wê rengî em nikarin nêzîk bin. Ji bona me mafê gelê Kurd pir pîroz e. Gelek qîmet e. Ema her wisa mafên gelên dîtirê yê bindest jî qîmet in û pîroz in yanî. Ve bo ji bo van hemiya em tê dikuşin. Hêvî me û ez bawer im. Gelê Bakur gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji vê mestir e û ji vê pêşdetir e û nayên lîstokê dijminê yanî. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan piştî civîna xwe li gel Wezîrê Derve yê Almanya ragihand ku ew hevdîtinên di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriyê de ji nêzîk ve dişopînin. Fîdan got, hêviya wan ew e ku tevlîbûna HSD'ê di nava artêşa Sûriyê de sûdê bigihîne ewlehî û geşepêdana Sûriyê. Ev daxwaza xelkê Sûriyeyê jî dibêje. Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihand ku rawêjkarê Almanya Friedrich Merz wê di demeke nêzik de serdana Tirkiyê bike. Suriye hükümetinin SDG ile yürüttüğü görüşmeleri yakından takip ediyoruz. Em hevdîtinên hikûmeta Sûriyê yên li gel Hêzên Sûriya Demokratîk ji nêz ve dişopînin. Em hêvî dikin ku tevlîbûn dê ji bo ewlehiya welat, bendewariyên gel û geşepêdana aborî sûdên berbiçav bîne. Di vê çarçoveyê de pêwîst e ku destûr bê dayîn ku hikûmeta Sûriyê li bakur rojhilatê welatê xwe û li ser çavkaniyên xwezayî kontrol bike. Senatorê Amerîkî Tim Kaine li ser rewşa pêkhateyên li Sûriyê bersiva nameyeke lêkolînerê Kurd Azad Dêwanî da. Dilgiraniya xwe di derbarê tundûtûjiya taîfî ya vê dawiyê li Sûriyê anî ziman û ji Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed El-Şer'a jî xwest ku li dijî wan kiryaran helwesteke tundtir bistîne. Tim Kaine behsa krîza mirovî jî li parêzgeha Swêda û bandora wê li ser civaka Duruzî jî kir. Dibêje, piştî rûxandina rejîma Beşar el-Esed di kanûna 2024 an de Sûriye di pêvajoyeke siyasî ya ne aram re derbas bûye. Senatorê Amerîkî got ji bo ku ceza ji ser Sûriyê werin rakirin divê hikûmeta Şera gavên pêwîst bavêje û Sûriye bibe welatekî demokratîk.